Kirin mijara pêvajoya aştiyê li Tirkiyê careke din Serok Wekîla Koma dem Partî li Parlemana Tirkiyê Gulistan Kiliç Koç Yiğit îro Duşemê di preskonferansekê de li Parlemana Tirkiyê li ser qanûna çarçeweyî ya têkildarî pêvajoya aştiyan pêvajoya çareseriya pirsa Kurd de got ku ev destpêk e û divê ev qanûn mafên kesên vegerin yan tevlî siyasetê bibin biparêze. Wê her wiha pêşniyar kir ku di parlemanê de bi beşdariya hemû partiyên siyasî komîteyeke şopandin û çavdêriya pêvajoya aştiyê were avakirin. Nuha jî Parlementera Qarsê Gulistan Kiliç Koçyiğit ji Enqerê bi me re ye. Birêz Gulistan tu bi xêr hatî. Gelek pêşhat hene lê gelek spas. Ez dixwazim ji pêşneyera te ya ku îro te îro duşemê ragihand dest pê bikim. Ev komîte hûn eva ku hûn pêşniyar dikin wê çawa bi awayekî pratîk bixebite yan jî wê erkê wê çawa bi bi taybet di danûstandina li gel aliyên din yên em bêjin nav parlemanê? Şev baş, dem baş tevayî yê ku me temaşe dikin. Tabî em nav pejekî dîrokî da ne. Gavê ku pêşniyareke em dikin pirsgirêka Kurd çareser bibe, demokratîk bi awayekî bi pêşeroj bikeve. Lima jî em dem dem hem pêşniyarê xwe dînin ziman hem jî Va pêşniyara ne tenê nayne ziman, tev partiya siyasî, tev saziya demokratîk jî nîqaş dikin. Pêşniyareke îro me got aslında komîsyonekî meclîsê de ava bibe. Va meclîsa, va komîsyona tenê aslında mesele ne meseleyekî yê AKP'ê ye, yê MHP'ê ye ya dem Partiyê ye. Va meseleye meseleyê Kurd, çareseriya pirsgirêka Kurd meseleyê Tirkiye ye, meseleyê gelê Tirkiyeyê ye. Liman bila her kes nav vî komîsyonê de cî xwe bigire. Siyasî, tevayî siyasî, partiya hîzbê siyasî nav vî komîsyonê de cî bigire. Va komîsyona çi dike? Em başta aslında Sürecê mêze bike, raporan ava bike, raporan binivîsînê, car caran ji dewletê raporan bixwazê, va raporana hem meclisê de nîqaş bike, parve bike, hem jî civakê re parve bike, nîqaş bike. Yanê va süreca, va pewejeye bila şefaf bimeşî. Bila nav meclisê ne meclis nav vî pewejeyê de navên de bû yanî tenê ne du sê partî bimeşînê aslında meclis tevayî siyasî hizbê siyasî tevayî nav vî pewejo de bileyê dest xwe bikin bin kevir her berpirsiyarê anan siyasetmedere anan jî en azından nav vî pewejoyê de cihê xwe bigirin em wîna dixwazin. Baş e, Tenê hûn dizanin. Belê, bes pirsek min heye heya niha Birêz Gulistan bernivîs bi awayekî fermî li gel raya giştî nehatiye parvekirin. Yanî hikûmet navaroka wê negotiye çi ye, gelo dem Partî agahî li cem hene ka navaroka vê bernivîsê çi ye, ewa ku ev demeke dirêj e behsa wê tê kirin tê parlemanê û hîn jî xelk nizanin çi ye. Rast e, yanî nivîsa fermî natiye parvekirin ama nîqaş heye tabî kî tev AKP jê heye, tev MHP jê heye, tev partiya siyasî yê din jê heye. Ser qanûnê nîqaş tê çêkirin, parvekirin tê çêkirin. Em pêşniyarê xwe dibêjin, anan pêşniyarê xwe dibêjin. Tên ba hev, vî nîqaşa jî hîna berdewam dike. Ama hûn bêjin ki Yekî yê fermî, nivîskî fermî hatiye daye we? Na, hîna nedane me. Ama em dizanin çi xal tê daye, çi difikirin, em wînan dizanin. Em wînan jî nîqaş dikin. Yê ku em ê qebûl bikin tê de heye, vî qanûnê de, xalê wîna de. Yê ku em ê qebûl nekin ya dê sero yanî Birêz Ocalan qebûl neke ya jî derdê re derman me wek xalê war jî hene. Em dixwazin va qanûnê ki derdikevî bila aştî kî mayînde re bingehî bingehî ya qanûnê çêbike. Em wina dixwazin loma ji me nîqaşa hîna berdewam dike. Heta niha hikûmeta Tirkiyê vê na vê pêvajoyê wekû Tirkiya bê teror bi nav dike, lê li aliyê Kurdan û bi taybet dem Partî jî wekû pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk yanî wî navî bi kar tînin. Gelo cudahiya navlêkirinê di navbera we û aliyên hikûmetê û aliyên ser bi hikûmetê ve pirsgirêke tenê pirsgirêkeke zimanî ye yan jî nîşan dide ku her du alî armanc û çarçoweya pêvajoyê bi çavên cuda dinirxînin? Na, tenê pirsgirêkê zimanê nine. Em cuda cuda mêze dikin. Sürecê cuda cuda em ê mêze dikin. Em ê wîna bibêjin. Em dibin va süreca süreca aşitî û civaka demokratîk e. Anan dibin sürecê terorê ye. Îşte qedexa kirina terorê ye ya jî tasfiye kirine terorê ye. Liman sanê sadece navkirin nine aslında. Nêzîkatî cuda cuda ye. Em wîna bibêjin yanî nêzîkatiya me û dem Partî, nêzîkatiya siyasetmedarê Kurd, nêzîkatiya gelê Kurd û nêzîkatiya akp û yê dewletê cuda cuda ye. Em wîna baş dizanin. Ama disa jî em dixwazin van nêzîkatiya em ê en azından bona aştîkî mayînde, çareserêkiya demokratîk Em ê rê bikin yanî derîkî vekin, derîkî bona demokrasî, bona jiyanekî hevpar, bona azadî, bona biratiya gelan em ê derîkî vekin. Lima jî em ê zorê didin ser. Tabî kî anan dibêjin va meseleye tenê axtê çek danîn bûse mesele hal dibe ya jî îşte çek danîn bûse Meseleyê Kurdan çareser dibe. Em war nêzikatî war nakin yanî. Em dibêjin ki çareseriya Kurdan kûr e, pirsgirêke Kurdan mezin e, yê pirsgirêke salî ye, salî jî derbas kiriye. Pirsgirêkê çandî ye, pirsgirêkê siyasî ye, pirsgirêkê civakî ye, pirsgirêkê aborî ye. Pirsgirikê Kurdan pir heye. Tenê ne pirsgirikê Tirkiyeyê, Kurdê Tirkiyeyê ye. Çar parçe Kurdistanê pirsgirikê Kurdan e. Niman gere çareseriye vîna jî yanî mesele siyasî ye, pirsgirik siyasî ye, çareserî jî gere siyasî be. Belê, Kurd jî li her derê wê çavê wan li Parlemana Tirkiyê be ka ku bernivîsa vê qanûna çerçewiyê çûye xanim Gulistan Kiliç Koçyît berdevka kom yan jî ser seroka koma dem Partî li Parlemana Tirkiyê tu mara bû ji Enqera gelek spas bo beşdariya te. Spas xweş şev baş dem baş.